çiyan dîkên gelek dur. Dayika wangot wak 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 wak. Tenê çar werdekên çûk vegeriyan. Çar werdekên piçûk çûn avjeniyê. Li ser çiyan dîkên gelek dur. Dayika wangot wak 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 wak. Tenê sê werdekên çûk vegeriyan. Sê werdekên piçûk çûn avjeniyê. Li ser çiyan dîkên gelek dur. Dayika wangot wak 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 wak. Tenê du werdekên çûk vegeriyan. Ordekên piçûk çûn avjeniyê. Li ser çiyan dîkên gelek dur. Dayika wangot wak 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 wak. Tenê werdekekî çûk vegeriya. Werdeka çûk rojekê çû avjeniyê. Li ser çiyan dîkên gelek dur. Dayika wê got wak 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 wak. Lê tu werdek ji avjeniyê nehatin. Rojekê tu werdek neçûn avjeniyê. Li ser çiyan dîkên gelek dur. Bavê werdekan got wak wak wak. û her pênc werdek jî vegeriya. Destan rake meslekine. U beje aram sam sam. U emek var rojekê. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Unneha heneklastir. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Destan rake meslekine. Bistrik neki bilestir.
Danse bike gelek hoştur. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. De haydi hinek gidin bilestir. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Da zarokan, vegerin. Stranên gibi lastir. Danse bike gelek hoştur. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Hevalti, hevalti. Guli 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 ram sam sam. Şimdi bün vegerin alaxwe ez ne Werin biçim gel ku ez biçim diyamın dibêje Taqet hiç bu ez bekle hündür razayı li berberavin cêze şimdi bün vegerin alaxwe ez ne Werin biçim gel ku ez biçim diyamın dibêje Taqet ku gelek beru bilîn dikin li berberavin berberavin cêze şimdi bün vegerin alaxwe ez ne Werin biçim gel ku ez biçim diyamın dibêje Taqet hiç yepisikek ku kullu xwe kiriye li berberavin cêze şimdi bün vegerin alaxwe ez ne Werin biçim gel ku ez biçim diyamın dibêje Waqetê te ye meymunek bitirsin danseke li berberavin Bezareş heriya peye Beli beli se turek teje Yek ji bo mamoste yek ji bo xanemê Yek ji bo gurê biçûk û lêjêr de jî Bezareş heriya peye Beli beli se turek teje Yek ji bo mamoste yek ji bo xanemê Yek ji bo gurê biçûk û lêjêr de jî Pênc Werdekên Çûk çûna avjeniyê li ser çiyan gelek Dayika wan got wak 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 Tenê çar werdekên çûk vegeriyan Çar werdekên çûk çûna avjeniyê li ser çiyan gelek Dayika wan got wak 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 Tenê sê werdekên çûk vegeriyan Werdekên çûk çûna avjeniyê li ser çiyan gelek Dayika wan got wak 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 Tenê du werdekên çûk vegeriyan Du werdekên çûk çûna avjeniyê li ser çiyan
cihen gelek dur Dayika wan got wak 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 Tenê werdekên çûk vegeriya Werdeka çûk rojekê çûk Johnnyê Li ser çiyan û cîhên gelek dur Dayika wê got wak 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 Lê tu werdek ji avjeniyê nehatin Rojekê tu werdek neçûn avjeniyê Li ser çiyan û cîhên gelek dur Bavê werdekan got wak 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 û her pênc werdek jî vegeriya Pênc meymunên biçûk sernevînan baz didin Yek ji ketu serê xwe lê xist Dayika bijîş kir û bijîş got Na êdî meymun sernivîn an baz nadin Çar meymunên biçûk sernevînan baz didin Yek ji ketu serê xwe lê xist Dayika bijîş kir û bijîş got Na êdî meymun sernivîn an baz nadin Sê meymunên biçûk sernevînan baz didin Yek ji ketu serê xwe lê xist Dayika bijîş kir û bijîş got Na êdî meymun sernivîn an baz nadin Du meymunên biçûk sernevînan baz didin Yek ji ketu serê xwe lê xist Dayika bijîş kir û bijîş got Na êdî meymun sernivîn an baz nadin Meymunek biçûk sernevînan baz dide Ji xwe ketu serê xwe lê xist Dayika bijîş kir û bijîş got Na êdî meymun sernivîn an baz nadin Tu meymunên biçûk sernevînan baz nadin Yek jî neketu serê xwe jî neşan Dayika bijîş kir û bijîş got Van meymunan vegerin nav nevînê xwe Vez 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 mozamenê biçûk Her roj û her dem ji mêr Viz vizok li ser her kulîlk Vez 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 mozamenê biçûk Vez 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 mozamenê biçûk Vez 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 mozamenê biçûk Dema ku roj xweş û taveger ateş bo hingevîne Vez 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 mozamenê biçûk Vez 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 mozamenê biçûk Vez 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 mozamenê biçûk Di hêlînê de hemû bihevre bixebat û kêfa bêdawî Vez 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 mozamenê biçûk Vez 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 mozamenê biçûk
Bejok Lîstika kartonê mîna kurekek piçûk Sibê serê xwe dişo tenê û pê lîstokek Porê xwe xweş dike bi rastî xweşxuya dike û dema pirêşiya jî ew qet nagirî Bejok şorba xweş fê dixwe bi baldarî xwarin dixwe ew qet avê firfir nake ji ber wê xela tigre û gava rojekê her dem diçe nivînan û hez dike amade be ji bo rojekê nû Emê her dem bi hevre bin her ku roj derbastê bin heyada wî bi min re bî hevalê min bêjok Yek heval, du heval, se hevalên biçûk Çar heval, pênc heval, şeş hevalên biçûk Heft heval, heşt heval, ne hevalên biçûk Deh hevalên biçûk henek baz Deh heval, ne heval, heşt hevalên biçûk Heft heval, şeş heval, pênc hevalên biçûk Çar heval, sê heval, du hevalên biçûk Hevalek biçûk û henek baz Yek heval, du heval, sê hevalên biçûk Çar heval, pênc heval, şeş hevalên biçûk Heft heval, heşt heval, ne hevalên biçûk Deh hevalên biçûk henek baz Deh heval, ne heval, heşt hevalên biçûk Heft heval, şeş heval, pênc hevalên biçûk Çar heval, sê heval, du hevalên biçûk Hevalek biçûk û henek baz Tu pasteva nazdeki, pastevan, pastevan Tu pasteva nazdeki, kile heskif deji Ere pastevan zanim, pastevan, pastevan Ere pastevan zanim, kile heskif deji Tu polise nazdeki, polise, polise Tu polise nazdeki, kile heskif deji Ere polise zanim, polise, polise Ere polise zanim, kile heskif deji Tu poste